Ez I speak English very well. Mamosta bî zehmet rex rast. Ez sê zimanê Ewropayê, pênc zimanê Asyayê helbest datînim. Heşt zimana ez şair im. Şair im. Resoyê dengbêj telebê bavê min e, Şakir xalê min e. Ez di huner de gelek pêşketî me. Tehsîla xwe sadece dibêjim. Ez belkî nabim xweliya binê nigê we jî. Lê di dîrokê de, felsefê de, di neh û serf û mentiq û kelam û fiqh û ez li ber singa li ber singa Ebdulqahirê Curcanî me. Yanî Qerdawî nivîsî got ya ilahî subhanallah hada ewelu merretin ecidu wahiden kurdiyen yetekellemu billugatil arabiyetil fushal belighe hasbel qawaid nahwi ve sarf vel mentiq ve desatiri ulum mujtehidin leyse minel imkani ala regmi ine lugatel arabiyete hiye lugetu ummi en etekelleme bi mislil muderrisil islamiyil kurdi eva Qerdawî ser nivîsê neyse em niha dev ji ziman û ewa berdin Mela Adem dersa Seydayê Mela Adem em hatine ziyaretke wî ser nika ziyaret dikin. Dersa Mela Ewkî jî daye Mela Ferhat. Mela Ferhat geleke alim e. Muheqiq seydayê wî seydayê Mela Ebdulqadirê Beyzawî min nedît ew jî bû gelek alim bû. Ez îftixar dikim ku alimê mînanî weş kitêbê lê ez ji ekola Bedîuzzeman têm. Seydayê min Sedreddîn Yüksel Telebê Bedîuzzeman bû. Remezanê Bûtî seydayê min bû. Min li Belê seydayê min bû. Kulliyel Yeqîniyatil Kewniye û Fiqh Sunne min di Şamê de cem dixwend. Ê min dîplome şerîa fakultê heye. Ê Îranê Danişgahê Îmam Xumeynî, ê Tirka Îlahiyet, li Almanyayê jî di Köln Universitesiyê de me ew kiriye ne min got ez heyş zimana helbest daxînim. Lê bi rastî Min ku Mela Ewkê dî dersa Cemilcame'ê dide heqê wî didê, lê hinekî şikayetê min hene, ez niha naxwazim wana bêjim, wan telebe û melebe û feqîya ez îftixar dikim, ez îftixar dikim ku Mela Adem, Seydayê Mela Adem dersa Mela Ewkê daye, Mela Ferhad daye, Seydayê Mela Ebdulqadirê Beyzawî ez dixwazim tu di heqê wî de Ew ji cem bavê te xwendiye herhal. Tu dikarî hema bi kurtî bêjî ê min ew qas. Ewa Seydo Corê ez xêra dinê dibêjim ya Rebî tu gelek xêr bî. Ez destê te maç dikim. Îsa serî min bîne ser xwe me li xizmet mamoste Mela Abdulqadirê Beyzewî çar salan xizmet bibûn li mizgefta Îmamê Şafiî. Li nava Urmiyê. Nava Urmiyê li merkeza Urmiyê. Te li balê çi dixwend? Qurban me bal Seydo hem muxteser xwendiye. Belê. Şerh Eqaid me xwendiye. Belê. Cemil Camî me xwendiye. Tehzîbul Kelam me xwendiye. Mamoste ilmê wî gelek bû e. Gelek. Mamoste boyn ke hafizê Quran nebû. Belê. Ema tu bawer bikey bi endazeyekî miselet bi di Quranê de me gotî keşful ayet. Belê. Hemû ayetek dizanî, dizanî her ayetek çend cara li Quranê de nazil bûye, her carê li bi çi manayekê nazil bûye. Subhanallah. Însanekî zor alim bû, zor. Mamoste qet dengê wî qaset maset. Wela qurban me hene ema şansê wî guhê lali min nînin de. Mamoste tu bikişînî ez ber te. Mamoste ez tiştek din ê pirsim. Belê. Seydayê min telebê Bedîuzzeman bû, Seydayê Mele Sedredînê Heyderî, zavê Norşînê bû, Şêmasûmê mala Seyda bi keça xwe dabûyê. Seydayê min bi şêxa bawer nedikir, ez jî bi şêxa bawer nakim. Şêxê, şêxê ku ez gihîştimê tev li terefê zaliman e. Belkî şêxê baş hebûn, Şêx Seîd ne tê de, Mewlana Xalid ne tê de, ez ji Şah Sadatê Neqşebendî hez dikim, lê şêxê ku 50 sal e ez gihîştim wextê wan, Evana ya bi Îranê re ne, ya bi Ereban re ne, ya bi Tirkan re ne, evana darba mezin li mesela Kurd û Kurdistan xistine. Ve ez bi du tişta li ortê me. Seydayê min jî were bû, Kelîmatun hewlel cumetî neketiye destê we. Mamoste, bi goranê mezhebê Henîfî, Ebû Henîfe, hemû ulemayê Henîfî di wê we şertu sihetul cumetî en tekûne bi emril îmamî ew mezûnî. Şertê sehîhbûna cum'ê Gere dewlet başqanî bi Quranê hukm bike. Îmam ne îmamê mescidê ye. Çimkî di hedîsê de îma adîlun ew cahîlun. Îmamê camiyê ya salih û ya fasiq e. Ez hêviya min Mele Ferhat re ew nekiriye lê ku tu seydayê wî yî. Ez bi cum'ê jî bi serî de kurd. Kurd ku heta mîna min û Mela Sedreddîn û Remezanê Botî û Şêx Seîd û Bedîuzzeman ji bo şerîetê kar nekin cum'a kurda bi goranê mezhebê Henîfîya nabê mezheb. Cum'a wan qebûl nabe yek hec jî. Hec jî el-beraetu minel-muşrikîn we cealellahu'l ke'betel beytel heram qiyamen linnas. Hemû mufesir dibêjin eva min û Mela Sedreddîn ke Bedîuzzeman jî. Tu yekê tirkan negotiye Bedîuzzeman çûye cum'ê li pey melê tirka. Tirk dewleta kufrê ye. Teyîb Erdogan ji tirsa min û Mela Sedredîn û Bedîuzzeman anîn ser hukum serê pîreka wî qapalî ye ji cum'ê cum'ê diçe ewê. Çi hebe na naxwazim ew hinekî telebê telebê te jî cum'el cam'ê dixwînin min ji sibê nakin do me li hev xist ew navê ku ye nabêjim. Ez ja ez bi du tişta li ortê me. Kurd gere ji bo şerîetê bikin. Em Kurdistan çêkin lê em Quran daynin qanûna wî. Lê ez 233 klîba de dibêjim ayet û hedîsê ez ispat dikim. Ez dawa xwe ji Farisa Şîiya naynim. Ez însanekî ne ziddê înqilaba Îranê me. Leşkerê Şahê Îranê di 77 de ez çûm dersê Ayetullah Muntezerî jî beriya înqilabê wî. Pirê ku li min xistine hê pûrt bi min re nayê. Roja ku Îranê devrim kiriye, min û kurê Mela Sedredîn Metîn Yuksel înternetê de nîşanî we bidim mamoste ku hat birînî cem dawî bîne. Me li konsolosê tere li ewkê Şah ji konsolosa Stenbolê, Bursayê, Îzmîrê derxist me merivê Xumeynî tê de bi cî kir. Me digot wê Quran were em ê Kurdistan ji têxin yek parçekî ji xwe em Kurd û Faris birayê hev in. Ew be neyse çi kete ortê werhasil Xumeynî dîsa di nezerê min de ji vana baştir bû. Evanê îro ne di rêya Xumeynî û înqilabê de ne. Ez di wir de hatim xapandinê ew tiştek dinê. Lê Xumeynî tiştekî fehm kiribû. Xumeynî dizanîbû ku mezhebê Caferê Sadiq bavê Îmamê Ezem wextê miriye diya Îmamê Ezem Ebû Henîfe Caferê Sadiq mer kiriye Üvey babasî dibêjin tirkî. Mezhebên wan hinekî di meseleyê siyasî û cum'ê de nêzîkî hev e. Xumeynî dizanîbû ku li mêja cum'ê di Îranê de qebûl nabe, çimkî leşkerê Amerîka, ez wê çaxê jî li Tehranê bûm, li cem min tecawuzê jinek Îranê kirin. Xumeynî devrim kir. Tiştek baş bû. Ez ne zid bûm. Ez pê re bûm. Ez di înqilabê de jî pê re bûm. Wextê ku ew bûye em derketin Stenbolê, kurê Seydayê min li Stenbolê derxistina hevalê Teyîb Erdogan bû şehîd kirin. Metîn Yuksel ez niha înternetê nîşanî we dim. Seydayê min telebê Bedîuzzeman bû. Ez dewa xwe ji Faris û Şîa naynim. Lê ez heta dawiya umrê xwe Kurd yek, Tirk du.